Guman îro 94 saliya weşana kovara Hawarê li Şama paytext yekemîn car di dîroka Kurda de gavek gelkî pîroz e. Pîrozbûna wêna got saziya xêrxwaziya Berzanî, navê Berzanî pîrozbûna wê got li Amûdê kevintirîn bajarê Rojavayî Kurdistanê pîrozbûna wê got Mîr Celadet Bedirxan ji berî 94 sala be kovarek yekemîn car bi elfabêya Kurdî Latînî di nav Kurdan derketiye û bi saya vê kovarê, bi saya vê elfabêyê bi deha nivîskar rewşenbîrên Kurd yên ku afirandinê xwe bi wê elfabeyê anîne ziman derketine. Ev gavek gelkî pîroz ez dibînim. Çendî em li kevnê xwe xwedî derkevin wiha em hebûna xwe diparêzin. Îro roj du tişt ji me tên xwestin. Yek jê kem li gundê xwe, axa xwe bimînin a di em zimanê xwe bernedin, em zimanê xwe pêşxînin. Bi xêra hewarê kesên wek Cegerxwîn, Osman Sebrî, Qedrî Can, Mela Ehmedê Namî û bi deha nivîskarê din hatin holê. Bi xêra vê alfabeyê romannivîsên mezin di warê Kurdistanê de hatin holê wek Şehîn Bekir Swêreklî, Helîm Yûsif, Can Dost û bi deha nivîskarên din. Rojek pîroz e û li Amûda bajarkî pîroz e û kesên ki pê rabûne kesin pîroz bûn, Bedirxanî bûn, Mîr Celadet Bedirxan bû. Beyta Feqê ye, sewta xanê ye, zimanê kurdî ye, şûrê berzan e, nûra erşan e, zimanê kurdî, mertala me ye, dest pêşmerge ye, zimanê kurdî. Ez roja 15 meha Gulanê ez gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Zimanê me hebûna me ye û zimanê me rûmeta me ye. Ez bi ez zimanê xwe yê Kurdî ez pir serbilind im. Kesekî ku naskiriye di vê warê de wekû mînak mamosta Konê Reş ku helbestvan û nivîskar e behsa mêjûa yan behsa dîroka vê kovarê kir û ew kesê ku li ser vê kovarê kar kiribû ku Mîr Celadet Bedirxan bû. Piştî wî jî mamosta Deham ka mamostayê zimanê Kurdî ye ji ber ku zimanê Kurdî gelek giring e ji me re di vê rojê de û çend kesekî dîke jî hebûne ku helbestvan bûn helbestê zimanê Kurdî Ji bo em çand û zimana xwe zimanê xwe em ji bîr nekin û em berdewam bibin li ser pêşxistina zimanê xwe û berdewamîkirdin li ser çand û huner û folklorê xwe.